Hunermendê Kurd Hisên Mehmûd, hunermendekî ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Dirbêsiyê ye. Li Almanya li bajarê Wolfsburg xelata kulturê wergirt. Ev xelat ji sala 1965 ve ji bo hunermendên herî baş tê pêşkêşkirin ku di warê muzîk û kulturê de xizmetên baş pêşkêş kirine. Hisên bi xwe endezyarê veguhestin û elektronîk e. Ev heft sal in li Almanya dimîne û ji zaroktiya xwe de bi muzîkê re mijûl e. Di karê xwe yê hunerî de wî dikaribû muzîka rojhilatî întegreyî muzîka rojavayî bike û ev jî weke guhertinekê hate dîtin û Husên ji ber wê yekê hate xelatkirin û ev dîmenên wê xelatê ne di vê festîvalê de di mêhrecana pêşkêşkirina xelatê de jî axivî. Diçim Almanya ji bajarê Wolfsburg hunermendê Kurd Husên Mehmûd li gel min e xelatgirê kulturî. Kak Husên ser xêrê be. Pîroz be. Xwedê razî be, sax be, dil bixwîn, merhaba ji te re temaşevanê min ê hêja û miletê me re. Medyayê Almanî jî gelekî behsa te kirine. Te çawa dikarîbû vê ji min re bêjî? Ev ji bo min bû meraq dema me ev nûçe amade dikir. Te çawa dikarîbû muzîka şerqî întegreyî muzîka xerbî bikî ya rojavayî? Te çi kir heta ku ev xelat dane te? Bi rastî ji gava ku ez hatim Elmanya teqrîba heft salê min çêbûyî ev wek hedefekê bû ji min re. Ino ev mosîqa me yê kurdî di îtarekî dimayê, di warê kurdiyetê dimayê. Herdem pêş dikeve bes ji wî warî dernakeve yanî. Fe min ji xwe re got ino ez ê vê firsetê îstiglal bikim îro roz li Elmanya me. Ev mosîqa alemî li vir çêdibe, mosîqa caz be, lûz e, mosîqa pop e û mosîq û gelek teyaratê din ê mosîqa. Fe min xwest ez ev mosîqa me yê kurdî ji terh bikim bi rengekî ino karibe wek dibêjin bi erebî tecawuz teca tezawuj bike bi mosîqa a alemî re wek caz wek blues. Taban ev tişt ev karê han karekî pir zehmet e ji ber ku li cem me wek dibêjin di kesê ku akadîmîn û mosîqa xwendine ribek ton cem me heye bi erebî jê dibêjin ribek ton ew ribek ton jî zehmet e ku mero harmonî pêr çêke aletê wek piyano ji ber ku li cem mosîqa xerbî ev tişt tune ye. Fe bi rastî gelek şixul xwest ev tişta ya û gelek kar ji me hat xwestin û gelek muhawelat û gelek tecarib heta ku em gihan rengekî û siyaxetekê ku ev mosîqa kurdî karê û ev taqe li cem wê heye û bi mosîqa ê alemî ê wekî teyaratê alemî din wek mosîqa caz blues ew jî dora xwe û hola xwe bistîn di vê mosîqa alemî. Ewropî çiqas hazir in li muzîka kurdî guhdarî bikin? Bi rastî Ewropî gelekî wek dibêjin ev çîk li cem wan heye yanî ew jî dixwazin li rengê mosîqa ê dinyayê bisemi'in rengê ê naşibih rengê wan. Bes ca divê mero nas bike bê çiro bi çi rengî mero ji wan rê wan bide ev mosîqa me kurdî. Ji ber ku ew guhê wan neelimî ser mosîqa me a ku ribek ton tê dê. Guhê wan neelimî ser meqamatê me wek beyat, wek hîcaz, wek meqamatê me yê din ê kurdî. Fe divê ew çî ke bi ew cisir divê me re bigihîn serî. Yanî çiro ez ê vê mosîqa min yê kurdî ez ê rajê me û ez ê wek sîlet wesl bi erebî jê dibêjin ya cisrekî çêkim navbêna wê û navbêna mosîqa a Alemî wek caz wek blues û ev karê han ji me teban ke hunermendê kurdî mosîqa mosîqê kesê ku mosîqa kurdî di şixulê ji me tê xwestin ev tişta ya. Û jê hez kirin yanî. Aha bêhtir kurd kurd hene ku vê ya karê ku tu dikî bikaribin meselen muzîka rojavayî û muzîka rojhilatî yan jî muzîka kurdî bikaribin bi hev re yanî berhemeke berhemeke ciwan derxin ji wan herdu muzîkan. Kurdî me hunermendê me vê yekê re mijûl in. Gelek ji wan mijûl im vî meclê. Ez nê ewil im êk vî karê dikim. Gelek wek ji me re înspirasyon bûn, îlham bûn ji wek mamosteyê mezin ji wan hajo yanî. Ew jî hat Ewropa, ew jî bi kesê Ewropî re kar kir û ev mosîqa me yî a kurdî xist di tabeekî alemî, di tabeekî ji her kesî re teqebûl bibe. Û ew jî ji me re wek tehfîzekê bû. Em jî em ser vê riyê bimeşin. Em mosîqa xwe yî kurdî qeder îmkan em wê ji wê nîtaqê wê derxîn, ew nîtaqê wê nî ê mayê. Okê em ji hez vî tiştî dikin ku mosîqa me em muhafizin ser wê, muhafizê dikin ser turasê xwe û folklorê xwe û mosîqa me yê kevin in û xera nebe. Bes îdafeten îla zalik divê em vê mosîqa hanê em wê pêş xin, em hedasetê wek ereb dibêjin em têxênê ji bo xatirê gi nemire û pêş keve. Ev hedaset zerarê nagîne. Rast e got yanî. Mesela Ciwan Haco hema hema yekemîn hunermendê Kurd bû ku dikaribû ev enstrûmentên rojavayî bixe nava muzîka Kurdî û hem Kurdan jî hez kir hem jî Ewropiyan jî hez kir yanî ne tenê Alman, Norwêcî, Swêdî, Skandinavî. Ev mesela gelek kes wiha dibînin ku ev îhtîmaleke mezin e yanî muzîka Kurdî asîmîle bike, lawaz bike, zeîf bike. Yanî ji ji qalibê wê yê. Kurdîtiyê derxîne. Mumkîn e ev tişta? Bi rastî divê nerîna merov vekirî bî yanî merov te qebûl bikî yanî inu ev mosîqa me inu ne divê îtarî tenê dibîn. Rast e henê teyaratnî henê mosîqarnî henê cema mosîqê mosîqarê kurdî êk dixwazin muhafazê bikin ser turas û nexeyir di vî qalibî di wî bihêlin. Bes ez vî tiştê hanê şaş dibîm yanî wek heta mamoste Jiwan Hajo belkî zin qeyd muqabelakê bi te re bi te re bi ew jî wek înspirasyonekê bû motîvasyonekê bû ji min re inu got got folklorê me em jê hez dikin û cê wî cê wî em muhafazê serî cê wî dikin kesê wek Hemed Arif Cizrawî û û fenanê me yî mezin ê ku ev folklor çêkirin em giş wan elimîn û em seriya wan jî dimeşin bes divê em pêşkirineke têxin vê vî folklorî vî turasî em pêşxin. Ev her kultur jî wilo dike yanî mosîqa cazî belişî ji cem kesê ê bin îtîhadê de bin zulmê de bûn kesê ê Efrîqya bes ew mosîqa ew jî pêş ket gigiya hedê elîmetê û kezalîk em mosîqa a blues û keze û weke mosîqa flamîngo ew jî di hanate de bû di cê girtî de bû heta ku kes nîmezin hatin wek Paco de Lucia ev mosîqa xistin rengekî alemî de teban ev tişta ye giştê xwe têk ev ufuq ufuq cemero hebe ev ufuq cemero nerîn divê teng ne teng yanî nenirxînî teng lê temaşe nekî meselen hunermendekî me yî din jî heye ew jî cîranê we ye ji Qamişlo ye Xenî Mîrzo meselen ew jî li gel muzîka îspanyolî gelek di nava gelek grûpan de kar dike. Muzîka Spanyolî û muzîka Kurdî bi rastî mîksekî baş jê çê dike. Dibe ku hinek kes li dijî we derkevin bibêjin hûn muzîka Kurdî xerab dikin. Îhtîmaleke yanî ev jî divê hinekî sebra we hebe bêhna we fereh be ne? Rast e, em dilê me vekirî ji her kesî û ez yekî ku ez xwe dibînim yanî ez layê vê kulturê me ev folklora muzîkê yanî xwedê ez dibêjim heta min qala caîzê kir nû ev xelata han min got ez hidayet dikim ji mosîqa kurdî ma mosîqa me yê kurdî kî ye mosîqa me yê folklor Mihemed Arif e, Tehsîn Taha ye, Ayaz e, Aram Dikran e, Mihemed Şêxo ye, Mihemed Elî Şakir e, Jiwan Haco û kesê me yê mezin Seîd Yûsif e, ma teban ma Hifzil Elqab mamosteyê me yê mezin giş evana giş muhawelatê xwe kirin û ew jî hedaset xistin vê mosîqa de ji destpêka vê mosîqa heta îro ro. Ve em jî em teban dilê me vekirî ji van kesan re êg ji wan dibêjin konservatîv ya jî muhafiz in yanî dixwazin inu mosîqa me bimînin di vî warî de û ez jî heta di vê xelatê de min stranek ji wan ji wan hajo lê xist a besa binala welat û yeka ji wan perwer jî a welat xweş û rind e. Ev kultura me yî ev tim em serbilind in bi vê kulturê bi van meqama bi van renga bi van îqaeta lê bes divê em pêşxin wê. Ev ji me tê xwestin divê hedaset hebe yanî divê tecdîd tim hebe. Bo sax bimîne û nemire. Hevalekî me berpirsê Beşê IT li vê derê Azad xelkê Hesekê ye dibêje em bi hev re li li Laziqî me dixwend û ji ber ku baş li baxlamê dixist ji Hesên re digotin Ebu Arif yanî weke Arif sax li baxlamê dixist. Rast e ew jî heval. Xuya gelekî xweş li baxlamê dixî. Bi rastî ez 5 salî li baxlamê dixim lê bes li Sûriyê ew mecal tune bû ku em konserta çêkin û ez vî tiştî dibînim inu mufareqak mezin e yanî inu li Sûriyê ev kultura han ilga dibû ev kultura han refd dibû qebûl nedibû qem'e dibû inu em mosîqa xwe em turasê xwe em folklora xwe derxin zimanê xwe derxin û îro rol bajar dewletek mezin wek dewletek mezin yanî hecmê hecmê xwe bi tesîra xwe li Elmanya li bajarekî wek Wolfsburg ev mosîqa û ev kultur ev kultura kurdî bi şekil xas Îtîbar dikin yanî heta di xelatê jî gotin û zengîlbûnek ji turasê wan re yanî îdafak bûyî ji turasê wan re yanî ev vê mufareqa jî ez dibînim in wek întisarekê ew jî ji me re yê ji mosîqa me yê kurdî re yê û isbat dike ji me re yanî û îtîrafek ji me re inu tiştêk em dikin yanî sah yanî ne xelet e. Ez jî ez jî li gel te me kek Hesên yanî muzîka me bira fereh bibe bira bibe muzîkeke cîhanî yanî em tenê Lokal nefikirin, nebêjin muzîka me tenê bira Kurd lê gudarî bikin. Çi xweş e ku kesên weke te mesela li Ewropa kar dikin û ku muzîka Kurdî bikin muzîkeke e, cîhanî bi kêmanî Alman piştî Almanan hinek welatên din ku bikaribin li muzîka Kurdî Kurdî guhdarî bikin yani ev jî xizmeteke mezin e birastî. Zor zor spas. Hunermendê Kurd Hesên Mehmûd xelatgirê kulturê li Almanya li bajarê Wolfsburg. Gelek silav ser selam ser çavan.